Destana jiyana min xuya bû. Zarok û dayikayî. Daxuyanî ji bo raya giştî ya cîhanê. Kampanya komkirina îmzeyan ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan ya ku di nehê Sibata borî de hate destpêkirin, di çarê vê Nîsanê de nê bi rojbûna Rêber Ocalan re bi dawî bû. Gelê Sûrî bi hemû netewe û mezheb, bawerî, ol, pêkhate û beşên xwe di vê demê de nê bi peyamên xwe ji bo hemû hêzên komploger re sûd werbigirin û ta ku asta hezkirin, piştgirî, bawerî û israra xwe ya ji bo azadiya Rêber Ocalan nîşan bidin û pîroz bikin di rojbûna wî de. Bi vê munasebetê û bi navê Însiyatîfa Gelerî ya ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan li Bakur û Rojhilatê Sûrî em spasî û rêzên xwe pêşkêşî gelê Sûrî bi hemû netew, pêkhate, ol û mezhebên wê dikin ku keda wan di kampanya komkirina îmzeyan de di van mehên borî de weke şaneya mêşên hingiv bi çalakî û bê westan kar dikirin. Bi van îmzeyên ku bi ahengî wergerandine, hezkirin, piştgirî û baweriya xwe bi fikr, felsefe û doza Rêber Ocalan re diyar dikin. Ev kampanya ku herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi berfirehî dest pê kir, li gorî derfetên ku di nav destên wan de hebûn li bajarên Sûrî yên wekî Şam, Heleb, Selemiyê, Hums, Hema, Swêda, Laziqiyê û Quneytira bi berfirehî dest pê kir. Îspateke tekez e ku hemû netew, ol, mezheb, kom û beş heta çi astê bi fikr û felsefeya Rêber Ocalan va girêdayî ne. Ev fikr û felsefe ji bo çareseriya hemî doz û pirsgirêkên heyî yê ku nehatine çareserkirin di Rojhilata Navîn de û di nava di nav de jî pirsgirêka Sûrî zemînekî herî saxlem e. Ji ber ku em bi bawer in bi giringiya rola Encûmena Yekîtiya Ewropa û hemû sazî û dezgehên mafê mirovan ên navnetewî di çareserkirina doza Rêber Ocalan û bi destxistina azadiya wî ya fîzîkî de em daxwaz dikin ku ev rol bê aktîfkirin, îrade û daxwazên hemû gelên ku bi doza wî bawer in berçav bê dîtin. Encama komkirina îmzeyan wiha ne. Menbic 711180 îmze. Reqa 701845 îmze. Qamişlo 625343 îmze. Hesekê 603800 îmze. Dêrizor 307708 îmze. Tabqa 281332 îmze. Firat 104570 îmze. Heleb 103857 îmze. Efrîn Şehba 51212 îmze. Hundirê Sûrî, Şam, Heleb, Laziqiyê, Swêda, Quneytira, Selemiyê, Tartûs, Hema, Hums 6243 îmze. Koçberên Kurd yên li Lubnanê 12000 îmze. Hêzên Parastina Civakî 100,000 îmze. Hejmara giştî ya îmzeyên kampanyayê 3,669,090 îmze ne. Em careke din spasiya her kesê ku tevlî vê kampanyayê bû û îmza xwe da ji komîte, hemwelatî û ji hemû pêkhateyên civakê, ol û pêkhateyên etnîkî. Her wiha em hezkirin û spasiya xwe pêşkêşî gelê xwe yên bi netew, ol û mezhebên xwe yên cuda dikin ji ber ku pîrozbahiya bi heybet bi rojbûna Rêber Ocalan û bi vê wesîleyê berdewambûna kampanya heta azadiya Rêber Ocalan tekez bikin. Her wiha em kar dikin ku em ê komîteyekê ava bikin ku van encaman bigihînin Encûmena Yekîtiya Ewropayê û hemû rêxistin û saziyên mafên mirovan yê peywendîdar yê navnetewî. Bê serok jiyan nabe, bijî Rêber Ocalan, bijî azadî, Însiyatîfa Gel a Bakur û Rojhilatê Sûrî. Qamişlo. Çarê meha hefta 2024.